Temaşevanên birêz li ser hemahengiya ewlehiya di navbera rejîma Esed û Urdunê de ji bo yê vegera penaberên Sûriyê bo welatê xwe vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ebdulbaqî Kolo siyasetmedar gotûbêj dikin. Doktor hevdema te baş be. Di destpêkê de eşkerebûna hebûna hemahengiya ewlehî navbera rejîma Esed û Urdunê de ji bo yê vegera penaberên Sûrî bo welatê xwe destpêkê de çi şirove jêr tê kirin kerem bikin. Belê. Destpêkê dem baş te re û ji xelkê guhdarê te dikim. Ê min berî hemî tiştî teban ez bi xwe ev tiştê ku hate nivîsandin û ku hat rapora we de hate gotin ew bi xwe ne tiştekî serê 100% in wala tiştekî wa peymanek çêbû di navêna rejîmê Sûrî de û di navêna Urdun de yan di aliyê îstixbaratî de ji bo vegerandina penaber e. Yek jê penaber rast e li Urdun jimara wan e teqrîben nêzîkî bêtirî 700,000 kes ê Sûriyê ku penaber bûne di wê kampa Urdunê de li Urdun. Bes ne mesela ê xelkê Urdun tenê yani îro penaber hûn zanin li gelek welata bela bûne yani mesela li Kurdistana Başûr hene li Tirkiye hene li Urdun hene li Lubnan hene Xeyrî ew kesê ku çûne meselen mihacir bûne û çûne welatê Ewropa bijikî milyonan e, milyonan insan. Ê me biraya min zanê mesela wextê ku ew penaber vegirine Sûrî gereke berî hemî tiştî ew peymanek çêbê bin çavdêriya dewletê ê xwedî bandor û xwedî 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 beryar yanî yo inçikê bi rola xwe bilêzê bes ê ez texmîn dikim niha îro vê rewşa ku niha îro Sûrî tê ve derbas dibin du sedem hene nehêlin penaber vegerine Sûrî yek jê meselen rewşa rewşa ya asayişî ya ya Sûrî bi giştî îro ne ne kontrolkirî ye yanî meselen wextê penaber vegerê îro rejîmê Sûrî xwe dibîne û ew ne di şer de bi ser ketiye. Rejîmê Sûriyeyê bi eqîleya 2011 teamilê xelkê Sûriyê re dike. Ji bo rojeke penaber newêrê vegere. Ya du jî ke mesela rewşa aborî yanî îro kesê ku vegerin malê xwe mal hemû wêran bûne. Rewşa Sûriyê aborî yanî têk çûye. Wedayekî bi rastî rewşeke ne nahêle ku ew şert û mercên û ew kesê ha vegerine welatê xwe ez îro nabînim di Sûriye de. Kengî wê çêbê wextê meselen em bêjin Sûrî bi giştî îro helek yanî çaresereke siyasî çêbê ev kesê ku meselen penaber bûne garantîk ji ware bê danîn ev opozisyona Sûrî tevl û şaştiye wayê mezin meselen gereka Baş doktor ji xwe ez destpêkê dixwazim amaje bû tiştî bikim li ser axaftina te ji xwe ev raporta ku hatiye amadekirin te lê guhdar kir. Malpera îstixbaratê Ferensî ev raport belav kiriye. Li gorî raportê ev raport hatiye amadekirin û me bexşandiye. Dixwazim bizanibim yanî ji xwe niha te jî te amaje pê kirî. Penaberên Sûriyê li her cihekî hene, li her welatekî hatine belavkirin yan jî penaberî wan welata bûne. Te amaje bi Libnan kir, te bi Tirkiyê kir, te Başûrê Kurdistanê kir, li Urdunê hene. Lê em dixwazin bizanim yanî sedem çi ne ku niha welatên herêmî dest bi hemahengiya ewlehî li gel rejîma Esed kirine. Pirsyar ji ber çi di vê demê de? Pirsyara herî gireng. Ew ew dizanê teban tiştekî ne seda sed e bes wilo diyar e Tirkiye di qenewatin vekirine di navbêna wa û Sûriye de qenewatin çêbûne ê danûstandinê ew jî kê bi Ev Rûsya vê rola rabû. Yani îro meselen wek îro mîdya tê xwe dibêjin meselen hikûmeta Tirkî muhlet daye pozisyona Sûrî û heta serê salê ji erda we derkevin. Îhtîmal tiştê wilo hebin serê. Yani ême bi xwe dixwazin bêjin her tarî tarî de jî kî Sûrî krîza wê re çiqas berdewam bike eger 10 sal dî jî kê berdewam bike her divê guftugo çêbê nabêna Rejîmê Sûrî ê niha û navêna muarada Sûrî yan opozisyona Sûrî de ji bo helek çêbe helek yan çaresereke siyasî çêbe. Yani mesela Sûrî meseleke girkî bi rastî jî kî tevlûhev e. Yani îro Sûriya de ne ne destek tenê ketiye Sûriya de. Bi dehê desta welatê herêmî distê xistinê de ê ê dinyayî distê xistinê de. Rewşa Sûriyê rewşeke karîsî ye yanî bi rastî Ê baş, tragedî ye. jixwe jixwe birêz yanî ev hemahengiya Urdunê di demekê de tê ku Tirkiye jî ji aliyê xwe de tekez dike ku hemahengiya wê ya ewlehî li gel rejîma Esed heye û her berdewam in yanî û giringî di dema niha de dane vegera penaberên Sûriyê bo welatê xwe gelekî giringiyê didin vegera penaberan. Yanî jixwe jimareyeke mezin ya penaberên Sûriyê li Tirkiye û li Urdunê heye. Yanî bi vegera penaberan çi Libnanê be, çi Urdun be, çi Tirkiye be, gelo wê çi guhertinê di hevkêşa çareserkirina krîza Sûriyê de wê bike li gorî nerîna te? Zerê mixabin yanî meriv tişt nedibêje bi rastî jî kî dilekî ji keser yanî. Ewelen rejîmê Sûriyê tevlû em dehê sala û bîstê sala wek tevgera siyasî Kurdî me şerê vîn vê rejîmê hekiriye. Lê diyar e ez ê vegerim ser pirsa taban dixwazim vêna jî kî bidime xuya kirin. Diyar e tiştê ku dewletê cîranê Sûrî û bi taybet Îsraîl dixwazim vêna bêjim tiştê ku rejîmê Sûrî ji wan re garantî didê wan e xuya ye opozisyona Sûrî nikarîbû vê garantiyê bidê wan e. Ê me destpêka krîza Sûrî dijkiye em hemî dizanin Yani meselen rejîmê Sûrî wqasî berxwedan kir û nehate rûxandin, yek jê sebebê wê ne Îsraîl bû. Îsraîl heger beryar da mane rejîm çikê dihate rûxandin diçû şoreşa Sûrî bi ser diket. Şoreşa Sûrî ketiye gelek şaştiya de, opozîsyon ketiye şaştiya de. Tiştê bi rastî jikê ji xeta xwe ya ku destpêka wê dest pê kir hate guhertin yanî hate hate guhertin ji ber bin bandora dewletê ê herêmê de û taybet Tirkiye taban. Ama mesela vêca penaber yani bi rastî jî ke mesela penaber ew melefekî yani taybet e ev melef li UN e meselen li gel Amerîka ye li Yekîtiya Ewropa de ye melefekî gelekî mueqed e ne ne wilo meselen hema di di cîhatê îstixbaratî bi hevdû re rûniştine yê Sûrî û Urdunî wê beryarekê din û xelkê hene vegerine Sûrî. Êm ez texmîn dikim dûvdirêjî hevdûyê yanî vegeranda penabera wê ne bi heyva bî wê bi sala kevî. Heger veg heger heger tiştek wa hebe teban lê êm ji kê her tim ez dibêjim ji kê vegera penabera û û rewşa Sûriyê bi bi giştî û ya Kurdî bi taybet ev dimêne dê helek siyasî çêbê di Sûriye de. Çê nebe mesela piştî Yanî tu nabînî vegera penaberên Sûriyê wê rolê di çareserkirina krîza Sûriyeyê de bibîne? Ne ne vegera penaber xwe tê vegir şer'ê de ket tê rejîmê Sûrî. Yani îro xwe tê penaber vegerin ev tê xuyakirin ji dinyayê re, ji Yekîtiya Ewropa re, ji Amerîka re, ji UN re nû rejîmê Sûrî rejîmekê bi rastî jî bi ser ket. Miletê Sûrî yanî ti qazanc neanîn. Yani vegerandina penabera di vê Qonaxa niha de ji Yanî tu nabîne birêz te nabîne ev hemahengî û vegera penaberan bo Sûriyê ku krîza Sûriyê wê li gorî berjewendiyên rejîma Esed wê wê were çareserkirin ev nayê wê wateyê? Taban serê 100%. Yani vegeranda penaberan niha ev na xizmetê dê rejîmê Sûriyê. Ev na şer'iyetê dê rejîmê Sûriyê. Ev na dihêle ku rejîmê Sûriyê berdewam be ser ser deselatdar be di Sûriye de. Yani ev na xisarek gelek mezin ji miletê Sûriyê re. Heger miletê Sûriyê mixabin mixabin yani dixwazim wilo bêjim ji xwişka xwe re. Ev opozisyona Sûriyê bi rastî ji kê rola ku gereke pê rabû bana nikarî wê pê rabî. Hemî hatin firotin. Hate firotin welat dewletê herêmî ew kirîn, beryarê hewayê siyasî hate standin. Yanî çi opozîsyon bê dinyayê de wextê ku beryara herêmê siyasî hate firotin tu rola wê namînî. Dimînê weke darkê şetrencî. Kêliya bixwazin wê li vir deyn kêliya bixwe wê li derê hadên. Yanî ê me em dixwazin gerek em îtîraf taban ew heta di nav wa de kurd jî kiyane. Nabe wela kurd me neyketin. Yanî heta tevgera siyasî kurdî jî ketiye şeştikekî mezin de. Di vê krîza Sûrî de miletê Sûrî bû bû dehiye yanî êgo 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 qelenê wê danî êgo heqê wê danî û êgo şepirze bû rizîl bû û penaber bû mihacir bû û bû li welata bela bû ev miletê Sûrî ye. Ê min bi xwe ez dibînim ez xwe şexsê min gereke miletê Sûrî muhaseba vê opozisyona xwe bikin ev kesê ku berê we dane tehlûkê gereke miletê Sûrî nesekinin ser vê mesela de. Bi dehê cara jî min vîdya de gotiye, em gereke tiştekî nû bikin, Sûrî bi giştî, Kurd jî kê bi taybet. Yanî dane xuyakirin 11 sal miletê me hemû şepirze kirin. Baş birêz, birêz ji xwe her li ser her li ser vê mijarê ji xwe Yekîtiya Ewropayê jî behsa vegera ewleh û birazîbûna penaberan bo welatê xwe kiribû. Yekîtiya Ewropa dibêje hîn keş û hewa ji bo vegerê neguncaw e, hîn şert û mercên vegera ewleh pêk nehatiye. Bi nerîna te ev helwêsta Yekîtiya Ewropa heta çi radeyekê û bandorê li doseya vegera penaberan yên ku li bi taybetî yên li welatên herêmî yên ku dixwazin penaberan vegerîne wê bike. Ev helwêsta Yekîtiyê. Mez ez bêjim ewelen Ewropa ez gelek lê mame 24 sal Ewropa mame. Ewropa di welat lê wa qanûn tê de heye. Qanûn heye meselen penaber wextê ku diçine Ewropa en gelek new'ê penaberan e. Hena penaberê ku însanî bûne penaber, hena penaberê siyasî ne, hena penaberê ku dibêjin hîmaye yanî parastina wan e. Ev en hinek hena meselen çûne ku meselen zarokî wê dine çûne cem zarokê xwe yanî gelek meselê hene. Lê Ewropî tarê tarê jikê bêtir însan in. Mesela însanî de Yani nikare wana û Rojhilata Navîn yani em bêjin welatê Misliman û Ereb bidê ber hev. Ew qanûn cem wa heye, qanûn ji kê rêzê jê re digirin, li gor qanûna xwe beryarê distênin. Ew tê ku gihane qenaeteke tam bi rastî ji kê rejîmê Sûrî karê xelkê xwe pêşwazî bikê bê ku wana bixê bin metirsiyê de. Yani metirsî ser jiyana wana çênebê. Belê, nameya te gihişt doktor. Belê, zor spas ji bo doktor Abdulbaqî Kolo siyasetmedar îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser axaftin û şiroveyên te.